Bi kerema Xwedê divêt em hestê bi şermê nekeyn demê mizgîniyê belav dikeyn. Pawlos yê bend kiribû. Nêzîkî mirinê bû. Serbûr ew bû dîr bikevît ji wê peywendiya hey digel Mesîhî. Dibît dîrkeftina wî ji Mesîhî jiyana xwe qurtal biket. Lê ev biryara wernegirt û nekefte taqîkirinê de. Dê têbigehîn û rî bûna wî li Efesus, demê nama wî ya êkê bo Tîmotewsî nivîsî. Dê wan arîşa bînîn ku pêtîvî bû reftarê digel biket, sereray hemî rexne û hereşên li ser jiyana wî. Erê hîn hizir dikin Tîmoteus kete li bin barê serbûra ku bêjît min çi peywendî digel Mesîhî nebin. Min divêt ji hemî berpirsiyatiya digel Mesîhî heyn jê dîr bikevim. Bêguman ev hizre bût hatin. Pawlosî ev çende têdigehişt û gotê, Ez serborên dewrûberên te dizanim, lê ji destdana behra xwe ya taybet li bîra te bît. Û ji bîr neke, ez bîra te diînim ku tu diyariya Xwedê bişarînî, ewa wî daye te bi rêka destdana min li ser te. Pawlos reftarê digel Tirs û dudiliya Tîmotewsê reftarê diket. Bû ber çavwergirtina her tiştekî digel rî bidet. Û ji ber vê egerê Pawlos yê berdewam bû di nama xwe de bo bidete gotin. Û heta di nama êkê de amaje dida heman destlêdan û heman behr dikir il Tîmotewsa êk beşê çar ayeta 14. Xemsariyê neke di wê behreya ruhaniya di te de, ewa bi sirûşê Xwedê bo te hatiye dan. Demê civata rêspiyan destê xwe danayne li ser te. Pêtiviye her du dîtina bizanîn. Dibît demê Tîmoteus digel Pawlosî beşdarî geşta diwê li Lester e û demê Pawlosê hinartî gotiye Tîmotewosî, Min divê tu digel min bî. Li bîra hewe ye kesekê rêzgirtî bû li nik xişk û bireyan li Lestere û Îqoniya. Demê ev biryare bo cêbecêkirinê wergirtî, rêzpên her du kenîsa li dor Tîmotewosî xirve bûn û Pawlosê hinartî li wêrê bû. Demê destê xwe li ser danayn, Pawlosê hinartî basê vê rûdanê diket di nama Tîmotewsa êkê, lê demê babet girêdayî bi nama Tîmotewsa duwê, Pawlosê hinartî divêt Tîmotewsî bizanît egerê vê karê hinêr ew e bo bi destveînana vê keremê destdanana Pawlosî li ser Tîmotewsî Digel destên rihspiyan. Eger çi bû Pawlos vê çendê bêjî. Pawlosê hinartî şaneziyeka nehejî wernegirtiye. Ewî divêt bêjît, Ey Tîmoteus! Îsayê Xwedawend bi hinartî nav kirî me. Bi rêya danana destêd min li ser te. Tu bûye xizmetkar bo Mesîhî Ji ber vê çendê bîr bike, tu nîneratiya Îsayê Mesîhî û min dikey. Pawlosê hinartî daxwaza namekê hebû il ayetên 11 û 12 dibêjît, Bo vê mizgîniyê wekû ragehêner û hinartî û ji ber vê egerê jî ez van azaran dikêşim, il şermê pê nakem, Çimku dizanim min bawerî bi kê înaye û piştrast im ku ewî dişêt wî tiştî yê bo min hatiye serberdan ta wê rojê bi bawerî jî. Ey Tîmotawus! Giyanê pîroz ev daxwaziya taybet daye te, bi rê dest li ser te dananê. Tu nêneratiya hêza Xwedê dikey û ji ber hindê ez kesekê taybet im. Ez êkem gunehbar im lê Xwedê dilovaniyê bi min bir û daxwaz kirim bo hindê bibime peyamber. Ji ber vê egerê Pawlosê hinartî Tîmotawus dil aram diket. Ji ber ku Pawlos ne mirovekê xweperist e. Lê divê Tîmotewos yê dil aram bît û divê pêş bikevî çimku daxwazkerê Xwedê ye bo daxwaziyeka taybet daxwaz kiriye. Pawlosê hinartî li beşdarîkirina wî de û dibêjît, Ew hinartî ye. Eger em Korintisa duwê vekeyn dê xînîn ku daxwazkirina. Pawlusê pîroz e. Ey Tîmoteos, demê min destêd xwe danayne li ser te wek hinartî, min daxwaz ji te kir digel min û ji ber hindê li Tîmoteosa duê beşê êk ayeta heşt. Wî çav şerm neke ku şehdeyê bo Xudanî bidey û her wisa şerm ji min jî neke ku ez zîndankirî me. Ramana vê çi ye? Tîmoteos jî hatiye taqîkirin ku şermê diket ji wê peywendiya hey. Digel Pawlusî hindek caran peywendiya wî digel Pawlusî bû, egerê vê hemî rexnê bû. Ji êk peywendiyê navbera wan ew tûşî evê hemî rexnê bûyî. Ez ê bawer im li hindek dema Tîmoteosî digot, Min nevêt bi Pawlusî ve bême girêdan û Pawlusî bi hemî viyan û rêzgirtin reftar dikir û digot, Tîmoteos guh bide, şermê neke, em her du nînerên Mesîhî ne. Bila û bi çirkekê hizrê di baredoxê wî de bikeyn, hêşta genc bû, navbera 40 yan 45 sal bû li wî demî. Hewl dida arîşên tirsinak li Efesus çareser bike û ev arîşe xaptir lê dihat. Karkirdin li bin sîbera mezintirîn hinartî li demê li împeratorê Romanî Nîron sizayê sêdaredanê siza kir. Tîmoteus pisyar dikir, Erê piştê Pawlusê dê rolê min bît, em dişên wê serborê têbigehîn ewa ew tê de û eger hewl da wî peywendiyê bibirît ewa navbera wan de digel Mesîhî bi xwe jî. Û egereka dî ew êdî hest bi piştevaniya Pawlusê hinartî nedikir. Cihê serincrakêşanê ye demê zivirîne geşteya duwê. Demê Pawlus tûşî bendkirin û eşkencedanê bûy Tîmoteus digel bû. Belê nehate bendkirin. Ji hizra wî ve Pawlus piştevanê wî bû. Li demê Tisalonîkî bû Pawlusê hinartî yê neçar bû. Ji wêrê biçît ji ber tepeseriyê. Tîmoteus li wêrê ma û li demê li bîriyê heman şit rî da. Demê Pawlus neçar bû ji wêrê biçît lê Tîmoteus lê ma. Paşî demê Tîmoteus çûy Pawlusî ew zivirande Tisalonîkî da jê piştrast bit ew li bin parastina wî da, çunku Pawlusê hinartî berpirsatiya mizgîniya Încîlê xwe ve girtibû. Lê nûke Tîmoteus yê bi tenê ye. Ev e harîkariya me diket wê taqîkirinê têbigehîn ewa ew tûş bûyê û ev taqîkirine şerm û mandilkirinê biket derbarey peywendiya wî bi Încîlê û Pawlusê pesindkirî. Lê em hizir dikîn ew hêşta yê bi hêz e û Pawlus evê namê detê û ji ber vê çendê li ayeta neh û dehê dibêjît, Ey Tîmotewus, Xwedê ewê em qurtal kirîn û gazî me diket. Te guh lê heye ewa Tîmotewusê dibêjît, ne bi tenê gazî me kiriye, lê Xwedê daxwaz te jî kiriye ku nînerê Îsay û min bibî Xwedê ye, yê em qurtal kirîn û bû gazîkirina paşerojê gazî kirî û li dîv giryarna û li dîv mebestê dest rêka afirandinê bi rêka em sehkeyne Îsay bo me hatiye dan. Ey Tîmotewus, evê dîtinê biparêze. Ez dizanim ya bi zehmet e. Lê evê dîtinê biparêze Xwedê yê em qurtal kirîn û bi gazîkirineka pêroj ku gazî kirin û li dîv kiryaran lê li dîv mebest û armanc û bawerî û dest Ey Tîmotewus evê dîtinê biparêze. Ez dizanim ya bi zehmet e. Lê evê dîtinê biparêze Xwedê yê em qurtal kirîn û bi gazîkirina pîroz gazî kirina me diketin. Û li dîv kiryarên me li wê li dîv mebest û kerema Xwedê û merema destpêka afirandinê berîka Mesîhê Îsay bo wî em hatîne dan. Tîmoteus em pêgiriyê bi xizmeta Îsay Mesîh demê min hizrit Tîmoteusî da kir û hêşta yê genc min hizrit kesatiya wan da dikir. Li peymana kevin û bawerî û hêzê diyar bûn. Min ev pisyare kir. Çawa em dişên rîdanê di jiyana Ced'ûnî û Dawidî bikar bînîn wek nimûne bo harîkariya gencan bi şêwekê taybet li ser êkbûn di mêrxasiyê de û digel Xwedawendê me Îsayê Mesîh. Eger em di jiyana Ced'ûnî bifikirîn çi pêtîvî bû bizanîn di baweriya mukim bibît Bi Xwedê da ku mîdya bişkênîtin û demê Xwedê zorbeyê kesê digel dûr xistîn, hijmara wan kêm kirîn da ku baweriyê bi Xwedê bînin. Tîmoteus li hindek caran hizr Ced'ûnî da dikir û çi derbarey Dawidî demê berhingariya Culyatî kirî. Samûêla êk 17 45. Tu bi şîr û rima û tîra berev min dihêy. Belê ez bi navê Yezdanî berev te dihêm, supayê Îsraîlê ew e tu teheddayê te diketin. Û çi derbareyê Yûsifî ew ê hatiye firotin wekîlê temenê 18 saliyê sereray hindê ray bê gîr bû di xizmeta Xwedê de li jiyana xwe de ew rêka xwe rakir dijî taqîkirinê rawestiya. Mirov bawer naket ke gencekê 18 salî di mala Fotîfarî de û jina wî rojane hewl dida wî ser de bibit herdem yê serkeftî bû vê pîlanê de. Bêguman, Tîmoteus hindek caran hizir dikir serkeftina Yûsivî de di taqîkirinê de û derbarey Daniel çi bû. Temenê wî 14 yan 15 salî bû demê dîlgirtina Babîliyan de Demê razî nebûy pişikdariyê biket id peristina pet perêsan. Eger ewî di xarin û vexarina me yê beşdar biba id her tiştekî de bête pêşkêşkirin bo berpirsina da Nebûxudnesarî de Danyal kirê didet. Bo hindê ku Danyal bi xwedawendekî tarî girê bidet ji ber vê çendê qebîl nedikir ji wê xwarinê bixwit. Xwarina goştî bixwe çewt nîne. Belê ya çewt ew e mirov bi goştê serjêkirî bo petperêsa bixwit û her wisa Nebûxudnesarî. Diviya Danyal rahêner biket ku bibîte pêxember xwedawendêd dirawîn û Danyal bi vê razî nebû û ji ber hindê Xwedê bereketdar kir. Me nimûneyên rûnkirinê di demê kevin de hene. Ew jî piştrast eve ne bo me jêderê bihine firehiyê piştevaniyê bo Tîmoteusî. Ez hizir dikem li hindek dema Paulus û Tîmoteus pêkve danûstandinê dikirin li ser hindek babetan. Polus ênartî dibêjte Tîmoteusî, Dawûd, Ced'ûn, Yûsif, Danyal bîra xwe bîne. Wan ew têgehiştin nebû ewa me hey çinku li vî serdemî em baş di mizgîniya Îsayî Mesîh de digehîn. Bila em guhdariya prensîbî û binemayî bikeyn di vê birgeya nivêsarê. Bi nîmet û yarmetiya Xwedê divê di biryarê bideyn dest bi şermê nekeyn di baweriya mizgîna Încîla Îsayî Mesîh Binemayê di jiyanê xwendina pirtûka pîroz e û binemayê di Încîla pîroz ku pê bijîn.